Ez bêjim gavekî gelekî baş be. Belkî bernamicê wa pêş vê meclisa berî niha birî niha belkî pêş bêxin ya niha pêş bikeve. Xwedê wê gelkî baş bê. Wê gelkî baş bê û em hêvîkar in nû yanî ehzabê me ew jî muraata zerfê miletê xwe bikin û milet ji xwe yanî milet yanî xwedî qewmî xwedî qewmiya xwe ye û ev firseta ji me re hatî ti cara nematê. Yanî wek meseleta me kurmancî gotî pariyê me ber devê me ye. Ji em rabin pariyê xwe berdin tiştike ne dirist e. Heger çend partî komî ser hev bibin wê pir baş bê. Lê ev e tu ji min re dibêjê meselen yê ku ji hevalê xwe veqetayî wê tevlî meclisê bibin. Ê çawa? Dêmekî hevalê wa jî mal terefek dîtir. Yê ku ji wa veqetayî û yê ew jî wê herin terefek dîtir. Dîsanê parçebûn zêde dibê. Nêrîn ji hev bela dibin. Berjewendên kesatî bêhtir yanî xwe isbat dike. Ji bo mesalihên şexsî bêhtir ev rewşa hinê tê meydanê. Me hêvî ji siyasetmedarên me heye ku vê merhela dîrokî de li rengekê cidî komî ser hev bibin, li welatê xwe, li rojava xwedî derkevin. Me bi hêvî heye Xwedê Teala yanî me teva hidayet bike em ji bo wî zarokên xwe, zarok û mendalên xwe, ji bo wî paşeroja miletê xwe em xwe komî ser hev bikin, yekîtiyeka ji pola biafirînin, ti dijmin û ti dagîrker nekaribin vê yekîtiyê ji hev belav bikin. Lê xwezî û xweziya kes nagihê cotê keziya. Kurd kultura xwe kevin de vê dibêjin her wextî. Wê baş be yanî wextê hez bike biçûk kevin cebhe de quwetekî didê mirov, quwetekî didê de dorê xwe, manewiyatekî baş didê dora xwe. Ev baş e. Ev tevlîbûna wa ji Encûmena Kurdî re tenê êşandina partiya we ya sereke ye. Yanî armanc ji vê tevlîbûna wa ji ber gava ku bîn qet ser bingehekî bîne qet. Yanî ne bingehekî berjewendî ser kursiya lev nekirine. Tiştekî welê me xwe li ser bîstiye ku dixwazin wa vegerîn encûmenê ji bo dengê wa bi kar bînin weke partî wa hesab bikin bêjin ev ev jî hejmara endamê me jî divê bi qasî lêvegera siyasî de heger gavek welê bê avetin ji xwe lêvegera siyasî bi xwe bêbandûr maye niha ji ber piştî wa hilbijartina xwezî ev nêzîkatî û ev yekîtî gava ku çêbin xwezî ser bingehekî rast bêne avakirin. Ne ji bo berjewendiya bê, ne ji bo kursiya bê, ne ji bo hema ez bêjim wela ve ez çûme civînekî hevqa dengê min hene, dengê min û yê dir bila qasî hev bê.